Navê Mehmet Akar e, paşnavê min Akar e. Ez merivekî Semsûrî me û nivîskarê Kurd im. Semsûr, herêma Semsûrê herêmeka dîrokî ye. Dema Komagen e, li berî mîlat heftê de heta duyî mîlat 106, 167 dema Komagene meşiye. Ew keyaye, keyaye Komagene ev navî Antîkos li ser çiyayê Belî ye ku niha bi navî Nemrûd tê nasîn. Li vir li xara mexberek çekiriye. Ez Mehmet Öncü. Di rastiyê xwe de ez folklornas û wêjevanekî Kurd im. Navê Bêlî jî di eşîra Belikan de tê û eşîra Belikan ew war warandiye û navê xwe navdanîna wan e. Navê wî çayî di sala 1961 de guhertiye Cumhuriyeta Komara Tirkiyê û kiriye Çiyayê Nemrûd. Ku qala Komagene dikin Li berî her kesî Antîgos tê bîra însana. Antîgos ev maqbera li xwe re çêkiriye, di wê ewa wî gora wî di bin wî girî de ye. Şaristaniya Komagene pir şaristaniyeke dûr û dereng e, dûr û dirêj e. Dîroka wê bi taybetî şaristaniya Kumuh va. Meriv dikare girê bide û Kumuh û Komagene em eynî tişt in. Heyîna şaristaniya Kumuh berî zayîna Îsa di 1700 de dest pê dike. Damezrînerê dewleta Komagenê yekê bi navê Mitradites û Kalinikos bi wî şeklî bi gerekî hatiye nivîsandin. Di rastiya xwe de mêrda tê kal e. Eger ku meriv ew osên gerekî li paşê re ke Mitradites Mitra û Kalinikos jî kal e. Mêrda tê kal yani mêrda tê pîr em bêjin. Bavê Mitrades li ew e tê, li Medan tê. Em zanin ku me jî Kurd in. Komagene li berî Komagene Kumuh heye. Em kanin bên Kumuh û Komagene tevayî dewletên Kurdan in. Yanî koma giyan. Ve deme netew tune bû. Eşîr hebûn, qewim hebûn. Hîn hevqewmê ku di dema Kumuh û dema Komagene de dijîn hîn niha jî li herêmê me hene. Mesela Reşû, eşîra Reşû heye, eşîra Îzol heye, eşîra Kawî heye, eşîra Bêzik hîn jî heye, Hevêd hîn jî heye. Va eşîrna di wê demê de jî dema Kumuh û dema Komagene hatine cem heve bi navî Komagene konfederasyonek ava kirine, dewletek ava kirine. Ev şaristaniyeke Kurdên Zîlanî ye. Di heman demê de malbatê mîra sê heb mîrîtî bi hev re damezrandine Pontus, Kapadokya û Komagene. Her sê jî Kurdên Zîlanî ne, ji ber ku navên war û wargehên wan, bajarên wan hemî bi Kurdî ne û em bêjin mesela şaristaniya Kapadokya vê wextê li derdora bajarê Zelê ku navê Zelê tu zanî xwedawendê Kurdên Zelanî ye û mesela danîne navê Yozgatê kevn e navê Zela. Çiya 2000 metro bilindiyo wê ye. Le li ser wî niçikî çê Bilindiyê 150 metroyî kevir dana ser heve. Kevir kuçik dana ser heve bilind kirine di wê gora wî di binî wî 150 metroyî dane. Le li rohelat û roavayî rehet û roavayî ev e wî niçkî peyker kirine rêzê ye di rû hev da. İşte Antîkos bixa heye. Ew jina jina ku Komagene sembolîze dike ew heye. Wekî din Ladik heye. Yani jina jina Antîkos Ladik heye. Peykera wî heye. Apollo heye. Xwedawendên Nemrûd jî yanî xwedawendên vê şaristaniyê jî navê wan tevayî bi kurmancî ne yanî bi kurdî ne. Mesela xwedawendekî bi navê Arjen, Arjen de hatiye nivîsandin ji ber ku di grekî de je tune ye. Bi şeklê de argen de nivisandine yani bi şeklê ge hatiye nivisandin. Di rastî xwe de arjen de ye û xwedayê ku ar dijene yani xwedayê işiqê xwedayê ronahî ye. Di wê wateyê de mesela navê xwedawendekê wan dê ye. Dê tu zanî Kurd hemî diya xwe re dibin dê. Bi wî navî xîtabe diya xwe dikin. Diyar e ku navê dê jî ji wir çavkaniya navê dê ew der e. Xwedayekî din heye bi navê Zel, xwedawend e ev jî. Kaniya kevû digotin kaniya Zelê. Mesela li Dêrsim çiyayek heye dibîn çiyayê Zelê, deştek heye dibêjin deşta Zelê. Yani ew navê ku bi Zelê tên zanîn jî navê xwedawendekî komegeniyan. Şêr, Eylo, vana nîşane ew ê ne. Nîşane dewleta dewleta komagenê ne. Eylo bi çavê xwe yê vekirî xweditiyê li herêmê dike. Şêr jî bi hêzê xwe xweditiyê dike. Ev ne sembolê sembolê dewletê ne. Sembola dewleta komagenê ne. Keyê ve demê 2000 salî berî ve Mezinayiya xwe bi tiştê avahiyê mezin nîşan didan. Mesela ew Nemrûdê Firewnê Misirê, Firewnê Nisirê hev piramîtan çima çêkirine? Ji bo meziniyê xwe îşaret bikin li xwe re gor çêkirine, mexber çêkirine. Vana jî ji bo mezinayiyê xwe û ku xwe li hember gelî xwe, li hember dinyayê mezinayê xwe binimînin, ew avahiyê mezin çêkirine. Antîko jî mezinayê xwe bi bi vê nîşan daye. Gotiye ez bi vê navê xwe mayinde bikim. Bira li min û şinda jî qala min bikin. Pir xebatên li ser nehatine kirin. Xebatên li ser rêk û pêk nehatine kirin. Çend heb meqaleyê hene û yekî bi navê Dörner yekî Alman hatiye li vê derê hinek lekolîn kirine û li vê derê xebat meşandine. Paşê yeka bi nava Teresa Gobel hatiye û wê jî hinek xebat kirine li wê derê û zirar jî dane heta zirar jî dane va peyker û cihê ku parestgeh lê. Herêma Semsûrê herêmeka dîrokî ye. Dixwazim her Kurd were Semsûrê û va avahiyana bûne. Her avahî bi destî Kurdê ku li vir dijîn ava bûne. Yanê ku kî kî derê çi bûne bira zanibe ku bavkalê wan va dera çêkirine.